Careke din îro em daketin nava tunelên şer yên derdora Bendava Tişrînê da ku em hîn bêtir peyamê şervanan guhdar bikin, nas bikin, ji we re ragihînin. Niha li kêlek min du şervanên din hene. Doh jî me hinek şervan peyamên wan ji we re eşkere kir bînerên hêjan. Ha li gel min heval Rûken Amed heye û Nîştenûr Kobanê li gel min e. Ez dest bikim ji cem Rûken dest pê bikim. Cejna we pîroz be. Hûn vê cejnê li kê pîroz dikin û peyama we di vê cejnê de çi ye? Spas, destekên xêratina we dikin. Yanî ji bo vê îdê ji xwe îdek ji me re pir cuda ye. Yanî berxwedaniya ku di va tunela de tê meşandin yek cih ji milê şervana de di dojê berxwedaniya gelê me ser sedê. Yanî rastê jî em wek bê em moralê xwe ji wa digirin û berxwedaniya ku tê meşandin jî Yanî destpêkê mirov kare ji gel dest pê bike, gelê me yê welatparêz dibe gone ji wan ve jî ewqasî berxwedanî jî nedihat kirin. Yanî destpêkê em vê cejnê serokatî pîroz dikin û li gelê xwe yê welatparêz pîroz dikin û şervanê YPG û YPJ pîroz dikin. Yanî serkeftinê ji wan re dixwazim. Li te jî pîroz be, gelek spas. Sağ be. Belê bînerên hêja ez li vir jî peyamê bigirim. Peyama we çi ye? Rastî jî ez bi xwe weke ekîba Ronahî TV em pir kêfxweş in ku vê cejnê me li gel we pîroz kir di nava we de di nava van tunelên şer de. Em dixwazin rast e rast peyama we nas bikin. Weke şervanên azadiyê ku ev e çend meh in hûn di nava van tunêlan de ber xwe didin, berxwedaniyê dikin, şer dikin. Di vê cejnê de hûn silavên çawa ji bo gelê xwe rê dikin û peyama we çi ye? Bi destpêkê em xêratina we dikin, di cejna we jî pîroz be. Destpêkê em cejna seroketî, cejna Rêber Apo em pîroz dikin, cejna vî gelî pîroz dikin. Ji xwe bi qederekî em vê derê ne, yanî bi saya vî gelî, berxwedaniya vî gelî em vê derê dane. Yanî bi rihekî fedayî ev gel hatiye vê derê, yanî ew qasa tişt û ew qasa ew yanî ne gel be, rastî gel me re vê destekekî yanî herî xurt e. Em dê desta hemî hevala sax be, desta gel sax be yanî. Cejna tevaya şervanên YPG û YPJ çi qesede cejna hemiyan pîroz dikin em dê. Li te jî pîroz be. Her hevî. Belê bînerên hêja ev bûn peyamên şervanên azadiyê ku di nava tunelên şer de em weke ekîba Ronahî TV kêlî bi kêlî di nava gel û şervanan de me xwest ku peyamên cejnê ji bo we ragihînin.